Reiner Maria Rilke, ji şiareke ciwan ra name. Namên ku helbestvanê navdar Rilke ji şiarê ciwan Franz Xaver Kappes ra şandin, êdî bi kurmancî ne. Berhema qedirgiran, Reiner Maria Rilke ji şiareke ciwan ra name, bi wergera Abdullah Incekan ji weşanê nûbiharê derket. Herkesê ku riya wî bi edebiyata modern ya cîhanê ketiye, baweyekî navê şiarê modern yê Alman, Reiner Maria Rilke bihîstiye. Bi vê taybetiya xwe, wî ne tenê di edebiyata Elmanî da, her wiha di nava kanona şiîra cîhanê da jî ji xwe re cihekî taybet ava kiriye. Di vê kitêbê da Rilke, di deh nameyan da fikr û ramanên xwe yên derheqê mijarên wek edebiyat û nivîskarî, jiyan û mirin, bûn û xwedîbûn, tenêtî û civakê rave dike. Ne tenê naveroka nameyan, şêweya Rilke jî riya fikrên nû ji xwendevanan rave dike. Her nameyeke Rilke, mîna ceribandineke felsefîk e. Wekî amadekarê kitêbê, Franz Xaver Kappes gotiye, û gava li cihekî yekî mezûn û tekane qise dike, divê yên piçûk bêdeng bin. Pirtûk, Reiner Maria Rilke, ji şiareke ciwan ra name. Werger, Abdullah Incekan. Weşanxane, Nûbihar.